Belê temaşevan êja prosesa bi nava Anfalan ji bilî vê prosesê jî helbet ez bawer nakim hîç maleka Kurdistanê me bike Kurdistaniyan bi hemû pêkhatên xwe ve carekê du caran aware û derbider nebibît nehatbîta talankirin qurbanî nedabît lê prosesa Anfalan prosesekî gelekî metirsîdar bû taybetî bi gundnişînan pê nêzî 5000 gund li ser erdê hatine texetkirin xelkê wan hate derbiderkirin hatine girtin hatine enfalkirin zînde beçalkirin. Ewa ku cihê serincê Dadgeha Bilind a Iraqê ve bi tawan hesibandiye ku hikûmet mulzem e wekû mîratgira hikûmeta berê xelkê qurbanîdan bêguman tewîz bike, qerebû bike. Lê heta vê gavê qerebû nekiriye. Gelo bo biryara Dadgeha Federalî derheqê navta Kurdistanê ku meke pirsên din derdiçe yekser bêguman û kêl ser e lê bo vî xelkî qerebû nake. Bo Kuwêtê qerebû dike. Bo gerek pirsên din e. Ve pirseke cidî ye helbet bi sedhezaran xelk li vê yekê dipirse. Birêz Berevan Hemdî ew birîkarê Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan e li Hewlêrê mêvanê min e. Kak Berevan dema te baş be. Saet 11 panela te min şopand hemû bi horî min guhdarî kir ku te çawa prosesa enfalan li ser sê qonaxa parve kirî û îltîzamatên hikûmeta Iraqê û xemsariya wê çawatiya bi nêvdewletîkirina vê pirsê em dê ji vê vebîn ji ber ku te hemû axivnên xwe wêrê gotin û bi horî li Kurdistan 24 hatine belavkirin. Enî hem di peyama Serokê Herêma Kurdistanê de hem ya Serokê Hikûmetê de careke din daxwaz ji hikûmeta Iraqê kiriye pabendiyên xwe yên yasayî, destûrî, exlaqî cêbecê bike, xelkê qerebû bike. Enî biya te heke wisa bi her dê vê beyanama wisa derçin. Bo hikûmeta Iraqê pabendiyên xwe narawe gelo? Zor spas eve pirseka giring e eve hewa behs kirî. Êk ji qonaxê nasandinê ew e ku dê tu çawa şey qerebûya qurbaniya key. Ma hedefa serekî nasandina vê tawanê çi ye? Bo wey dubare nebît û bo wey tu bi şey qurbaniyet wê yek qerebû bikey dû jiyana vegerînî ev jiyana asayiya xwe. Bi daxewe piştî prosa azadiya Iraqê û piştî Damezrandina Dadgeha Bala Tawanekan û piştî wergirtina 21 kêsa û çar kês ku yekla bûn, yek ji wan kêsa kêsa tawana Enfala bûye. Tawana Enfala qurbaniyeka yekcar zor heye. Xemlandina wa zerer û ziyana bo Iraqê çûye. Li dîv destûrê Iraqê li madda 132 heq daye qurbaniya ku dewleta Iraqê kefîl bîtin rewşa jiyana wa çêke, tewîza zerermenda biket, wa navçe awirê lê bide te û budcê bo texsîs ketin. Li ser astê parlemanî îdana vê tawanê hatiye kirin û ya tesbît bî biryara parleman ya pê derçûy. Demîrîtin diyar e ev pirse pirseka siyasî ye. Her wekû çawa tawana cînosaydê tawaneka siyasî ye daîma li welatê diktatorî tête encamdan. Ev nîzamê siyasî ya Iraqê ku li 2003 hatiye guherîn yek ji egerêt here mezin ê di guherîna wê çimkî nîzamekê diktatorî bû. Hem metirsî bû ser gelanê Iraqê hem metirsî bû ser dewletê dewrûber û ser silma alemî. Ji ber hindê ev guherîne li Iraqê de çêbûn. Belam ev ê dikûn ke evro desthilatê bi Iraqê birêve dibin. Ewa jî girifteka heye ser têgehiştina we bo qurbaniyan ku pişka şêra we qurbaniyê rijêma pêşû Kurd in. Kesê ku li dadgehê yekla bûyne we kesê ku bibêjin mezlûmê Kurdan e yanî xelkê Kurdistanê ne û ev milmilaneya siyasî eva ma beyna Herêma Kurdistanê hikûmeta Iraqê çêbî ser hindek pirsgirêkê dî evro qurbaniyê cînosaydê jî dikirîne zehiye. Me emel e ku hey piştî vê rêkeftinê eva ku nûken ma beyna Herêma Kurdistanê û Iraqê çêbî Iraq pêdaçûnê di wê siyasetê de biketin. Taybetî serok wezîran ku yê cidiye li ser wê rêkeftina ku îdare dewletê hatiye teşkîl kirin wa xala cêbecê biketin. Zimnî wa xala lijna danûstana hikûmeta Herêma Kurdistanê basê qurbaniyayê hatiye kirin. Eger ev xala pêşveçûn kir, dê me emelek hebîtin wekû Wezareta Karûbarî Şehîdan, wekû Kasê Karê Qurbaniyan dê awirlêdaneweyek hebîtin. Eger neçîte pêş, diviya em wekû Iraqê mecbûr bîn pirsa nasandinê pêngavê dewlî û lobiya dewlî bû çêkin. Çimkî ev babete li dadgeha wetenî û li dadgeha mehellî ya yekla bûye ve, ev dadgehe wekû belge û dîkomênt ya yekla bûye ve, Ev dadgeha li ser pirsa teşrî'a qewanîna li ser astê Iraqê û Kurdistanê ya hatiye behskirin û ya hatiye dest û derickirin, ser astê destûriyê hatiye derickirin. Çawa we kasek bire mehkemeyekê li Feransa bo hela nîza'a mabeyna pirseke wekû neftê, lobiya Kurdî, muesesatê fermî li Herêma Kurdistanê, kesûkarê qurbaniyan bi rêka parêzerê xwe wek Wezareta Karûbarê Şehîdan, Diviya ka li vê dîdarê jî diviya kar li ser hindê bête kirin ku dê em çawa şên ew derfetê ku mayn ser astê nasandin û. qerebûkirina dadperwera bo kesûkarêt qurbaniyan çareser bikeyn. Ev e dî diyara ev rûya Wezareta Karûbarê Şehîdan. Belê belê kak Berevan kewata ewa tu dibêjî biryarên dadgehê ku derdiçin em weke xwe nayêne cêbicîkirin. Ser astê. Belê bo nimûne ew dadgeha Parîs, bo nimûne yasa naftoxazê, bo nimûne komeke babet û pirsên din ku li dadgehê derdiçe lê ev pirse nayê te îklayîkirin ku li dadgehê jî biryar ser de xet bête qerebûkirin kewata tu nabînî gelo di çarçovê dam û dezgehên dadwerî li Iraqê îzdîwaciyetek heye. Sebaretî pabendbûna aliyên peywendîdar bi cîbicîkirina biryarên vê dadgehê derheqê Herêma Kurdistanê. Tekîd dewleta Iraqê ya miqesser e miqabilî biryarê dadgeha xwe. Xwe di esil de diviya sulta teşrîî ku hikûmet e û sulfa sulfa tenfîzî ku hikûmet e û sulta teşrîî jî ku perlemanê Iraqê ye. Di esil de diviya îhtirama qerarê di biryara dadgehê kiriban. Bo wê kualîtiya Dadgehê li Iraqê û dadbînî li Iraqê çûba astekê berztir. Bo wey nûke em mihtacî hêdnê nebûn, bo kêsê qurbaniyêt Êzidî jî UNITAD biçîtin pêşniyara dadgeheka têkel yan dadgeheka nêwdewletî biket ku eve xwasta me ye wekû Herêma Kurdistanê û xwasta qurbaniyêt Êzidiya ye. Ji ber hindê çimkî yê dibînîtin qeraratê dadgeha niştîmanî li Iraqê de, dadgehê mehellî li Iraqê de, Tenfîza wê ya betî e, ya sist e, ya lawaz e nik hikûmeta Iraqê ku cîhazê tenfîziyet Iraqê ye, nik perlemanê Iraqê ku cîhazê teşrîiyet Iraqê de. Ji ber hindê bêemeliyeko çêbî, ji ber hindê ev tawane berdewamiya hebî, egerê dûbarebûnewê ya hebî, egerê tez'îdê ya hebî, egerê nîzaata berdewama hey, ew çekdarê ku nûkel Iraqê teyn wextê dibînin eger biryarê dadgehê bi diristî dihêne cêbecêkirin, xwedê tezmînekê bo wî xelkî çêken. Û dê tezmînê bo xelkekê dijî çêkin, eger hat û tawan encam da, dê mehkeme yeklakete û dê kesê di we çine dadgehê û dê sibê hêne muhasebekirin. Bes wextê nehêne muhasebekirin, ev waqieyê çêbî, evê ku nûke bê mitmaneyî, bê mitmaneyî li miqabilî qeraratê dadgehê, bê mitmayî miqabilî hikûmetê, bê mitmaneyî wek ku miqabilî perlemanê. Ji ber hindê teqsîrek, teqsîreka kulliya heye, ji ber hindê jî em ê li vê dîdarê kar ser derfetê dîtkeyn. Ev derfetê ku mecal hay bi rêka danûstanê de em hemî cihûda serf kirin wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Belam eger hat û her îstîcabe nebû, xwe em carekê dî kesûkarê di qurbaniya nakeyne qurbanîtir jî bû bit'a têgihiştina Iraqê bi wa qurbaniya ku ew qurbanî sebebê hindê bûn ku evê nukel Iraqê li ser kursîkê rîn nexarê der hindê bû ku mezlûmiyeta li vî xelkê hatiye kirin ew nîzamê siyasî hate gorîn ew ê tatîne ser kursîkê. Ji ber hindê em dê hanay bo çi keyn bo rêxrawê di newdaletî beyn bo wesata beyn. Bo dewleta beyn, bo dirustkirina lobî keyn, rêka lobî jî, rêka zanistî jî dê muhawilê keyn, fişara çêkeyn bo wey ev nasandina cînosayda Kurd bibite Belê, belê kak Berevan, ez dê axivnekê te di çarçova panela de mijmêr 11 ke me pirsyar bû te. Tesbît bihte kirin. Belê. Te got, ev hewlên me ji bo nêvdewletîkirina vê pirsê ku ji aliyê piraniya welatan bi cînosayd bihête nasandin ji aliyê Iraqê ve, ji aliyê Bexda ve rêgiriyeke siyasî li pişt heye. Ger ew rêgiriyê siyasî kî ne, ew kî ji serên siyasetê ne li Iraqê ku rêgiriyê li vê yekê dike û bo çi dike? Bo keltûrê siyasî Iraqê dizivrîtin û keltûrê deselata Iraqê dizivrîtin. Keltûreke hê li Iraqê dibêjîtin sulta şimûlî ye. Deselata şimûlî peyrew diketin. Ew deselata şimûlî Ew pê wa ye eger tiştek salihê wan nebît, evêt ku sultê bi rê ve diben, nahêne bin balê cêbecêkirina wa de. Li barê nêvdewletî me hemahengî li gel Dezgaya Şehîda Iraqê kir, me projeyek teqdîm kir, bo heşt welata bû, budce bo hate texsîskirin, muwafiqat hemî hatine wergirtin, belam deselatê siyasî evê ku hikûmet bi rê ve dibir wî wextî ku serdemê Malikî bû, Rêgirî lê kir, berbest bû dirustkirdin û nehêla. Bo çi nehêla cêbecê bikirêtin? Çimkî li tecrûba sê dewleta wextê em çûyn, raportê sefaratê wa ku bû hikûmeta Iraqê zivirîn, qurbanî exlebe kurd bûn. Belge û dîkomênt exlebe yê kurda bûn. Ew tawanê ku hatîne kurd kirin jî exlebe ziddê kurda hatibûne kirin. Hizûra nêvdewletî tesîrek û teatufek gel Herêma Kurdistanê û gel qurbaniya çêkir Iraqê de. Ev bi xwe bi xwe wa şuûr bi metirsiyekê kir û bi siyasî teamul gel hindê kir. Me gotê babo hink jî bînin belgêt xwe, belgêt xwe ku 40 ehwara kiriye, belgêt xwe ku îdamata 40 şîa kiriye, belgêt xwe ku beşekê sinne li hindek menatiqa îhtîmal e ew jî mezlûm bin, belgêt xwe li ku wê kesêt ku li dadga bala tawana evêt menî bûn li wesetê Iraqê, cinûbê Iraqê hink jî bînin, meqabirê cemaîyet xwe jî bînin. Belam belge çimkî bi zorî kurdî bûn, qurbanî çimkî bi zorî kurdî bûn, rewenda kurdî hizûr li wê çalakiyê zeytir hebû, berbest çêkirin û hizûr nekir û iltîzam nekir û nehêla jî sefaratê di Iraqî li ser astê wa dewleta wê çalakiyê pêş bixin û mêvanê biyanî hizûrê tê de bikin nav vê çalakiyê de. Eva bû me delîlek ku bilfiil ew niyeta ku li Iraqê hey bo wî wextî teamuleke siyasî digel vê pirêzgireka qanûnî hate kirin. Çimkî ev qurbaniyet netîce de wekû wekû netewe Kurd in belam muwatinê di Iraqî ne. Belam bi wî çavê muwatinê Iraqî teamul gel nehate kirin. Ji ber hindê em naçar bûyîn em pirsa nêvdewletî nasandina Kurd bikeyne pirsek li Wezareta Karûbarê Şehîdan û Hikûmeta Herêma Kurdistanê şolî ser biketin û noke em ê li wê qonaxê dê lobî bû çêkeyn nahiya zanistî û akademî ve zanayenê cînosaydê li mu'temeratê dixwe dîf ew belgêt me heyn çi yêd mehkemê bin çi ew belgêt ku li ber destê me çi wesaîqêt hikûmeta Iraqî bin çi yêd gorêd komal bin çi yêd qurbaniya bin dê deyne vê Bo ê bi nahiya zanistî ve ulema îqrar ken belê li filan miheta tarîxî de ewa ku hatiye kirin cînosayd e. De wê jî bikeyne wereqeyeka zexit. Hem ser hikûmeta Iraqê hem ser welatê dijî Belê. Belê kak Berevanş bilî evê pirsa cînosaydê. Kurd bo Herêma Kurdistanê bideyne niyasîn ku belê cînosayda li Iraqê hatiye kirin. Helbet cenabê te berpirsyaretiyeke bilindê siyasî jî ye hêl deverekî hestiyariya Kurdistanê. Ew jî berpirsê liqê 18 li sinûrê Qezamêdî ye. Tu zanî ew sinûrê Qezamêdî jî devereke negbet e bo vê pirsê. Salên heftiyan di çend qonaxan de ew gundê dê hatine bêguman veguhastin, enfalkirin heta vê gavê jî bi sedan gundan li wî sinûrî bêguman çûl in. Û şerek li ser wê deverê hatike sepandin xelkê deverê ne tê ne jê û berdewam qurbaniyê kedê bû didet. Ya herî dawiyê du hewlatiyên rêkanî bo nimûne Ehmed Hesen Sîtey û Arif Umer Şacî çûne ser gundên xwe bîriya gundên xwe dikin çûne giyayê biharê hatine hangavtin ji aliyê balafirên Tirkiyê ve şehîd ketine. Kewata ew rewşa wê deverê jî bêguman diçite çarçova her tepeserkirinê de. Gelo serinca te bo vê pêşhata henûkeyê çi ye? Bedaxewe em pirsa serok xweşa xwe bû we du hewlatiya radigihînin. Ew berî deh roja çibûne çiyay biryar bû ku sê roja biçine çiyay giyay bînin û bêhine ve hindek ba bêjin berhemê rûwekiyê hey yê xwe risk li wê menteqê wekû kivarke wekû kiya ye. Bes diyar e texîr bûyne piştî deh roja ku nehatîne ve pêzanîn hebûn ku li wî mewqeî bombebarana firokeya hatiye kirin bi hikmê hindê ku PKK li wê menteqê ya miseytera PKK li wê menteqê hey bedaxewe gundê Rêkan ya gundê Nêrwey ya gundê Nihêl ya menteqeka Bergarê ya ev menteqe wextê xwe menteqa şoreşê bûye xelkê şoreşger wê menteqê bûye bedaxewe ew menteqe bi xwe ew menteqe bû ku ber enfala sala 88ê ku ta prose ku menteqa Behdînan bû du lîwayet eskerî li wê menteqê hereka pê hatiye kirin li wê menteqê kîmyawiya hatiye bikarînan û çendîn gund bûne bûne gundê Gîziya li wê menteqê xelkê wê zelamê wê tatîne enfalkirin û Noke jî eserê wî çekî li ser hindek kaya may, li ser sîngê wa, ser çavê wa li wê menteqê. Belam ew menteqe li netîca wê milmilanê eva ku noke li mabeyna pkk hey û li mabeyna Tirkî hey û hatiye wê menteqê bi dest ser wê menteqê de girtiye welê kirî xelkê me neşê bi şêweyekê asayî biçîte ser gundê dixwe. Xelkê me neşê bi şêweyekê asayî biçîte wa çiyaya evê diku noke rûwekê sirûştî lê hene û birhara û wextê hindê ye ku xelk biçîtin Kuvarkê bînît, rêbaza bînî, şirketiyê bînî, suryazê bînîtin ku warideke û meîşeta wî xelkê pê bi rê ve çîtin. Wextê çît ew îşkalê bû çê dikin û zor car jî firokê Tirkî bo wê xelkê naniyasîtin borbananê diketin. Netîca wê milmilanê zehiye qurbanî hawlatiyê Herêma Kurdistanê ye. Em daxwazê dikin ku ev milmilanê ye li saha me nemînîtin, ser axê me nemînîtin. Xelkê me heqê jiyanê hey ev axa axa vî xelkê dîv distûrê Iraqê ku ev ezimnî Herêma Kurdistanê ye dihî menteqa şoreşa me biye. Me nevêt em milmilaneyê çekdarî li wêrê digel her du terefa bikeyn. Me divêt ev xwe milmilaneya xwe bene saha xwe bene Tirkiya li wêrê dê bi xwe bi danûstan çaresera mişkîla xwe ken dê bi xwe nahiya şoreşgerî bi xwe ken dê bi xwe bi hilbijardina çaresera xwe ken. Belam bila çî dike axa me, xelkê me, miletê me li wê menteqê ne bi tezahiya hindê bes bi wê çîte ser gundê dixwe bibte hedefa yan fîşekê wî yan bombebarana wî û li netîca de kurdek dê hête ji destkirin û nearamiyek jî dê li vê menteqê çêbîtin. Belê birêz Biravan Hemdî Birîkarê Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Hewlêrê gel me bû kay Biravan gelek spas.